Navê Rêxistina Domîzî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya em destxweşiyê li her sê mamosta, mamosta Ferhat û Salan û mamosta Aras kin bo xwe bexş ev heyveke, xoleke teqwiyê ji qilabên me yê sefa 10 û 11 re vekir. Rastî qilabên me rewşek zehmet re derbas bi netîca nexweşiya korona. Ev du sal e dibistan ava bi resmî nehat vekirin. Ji ber welê pêwistiya va xola gelekê he. Rastî cihê kêfxweşiye mamostayên me vî erkî rabe û xwe bîne berpirs ber va qutabiya de û hêviya me ew e mamostayên me ê bikare vî karî rabe hêj xolên vî rengî rabin û alîkariya qutabiya bike ji ber qutabî pêşeroja milatan e. Miletê bê qutabî bi bê xwendin û zanistî bi ew milet pêş nakeve û pêşeroja va qutabiya ji girêda va mamosta ve. Ji ber welê em dîsa spasiya her sê mamosta kin ser vî karê kirî û hêviya me serketin ji hemî qutabiyê me ezmanê xwe de ser bikevin û em spasiya sentera Nûjîn jikî ji ber ev xol wê derê hat vekirin. Bi navê Munezema Nûjîn, Sentera Kampa Domîz yek, em spasiya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, Munezema Domîz, em spasiya wan dikin hatina wan ba me û ji bo xatirê mamosta. Spasiya me jî kirin û spasiya mamosta jî kirin bi ev karê ku me kir. Teban karê me jî dewrat bûn ji bo ew kesê sefê dehê û yazdê û bakalorya jî ev rojên werin. Ez hêvîdar im ku karekî wisa jî berdewam be ji qiberî me jî û ji qiberî gelek munezematê ku li vê de kar dikin ek dema ew kesên ek xwendinê dixwînin ku dema wan bê kirin ji ber cîlê me were xasen di Kurd û Kurdistanê de ku gelek pêşketî hebin û di xwendina xwe jî di gelekî xurt bin. Bi rastî îro roja gelekî kêfxweşiyê bû, gelekî şahî bû jî li ba me ke merkeza Nûjîn jî ku ji qibilî Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya Munezema Domîzê spasiya me hat kirin, wey spasiya wan û heziriya wan dikim. Spas. Diviyên taybet dikim ku karîbûn cihê bo me amade kin di em karibin xoleke bihêzkirinê di wan wanên hatîne tehdîdkirin ji layê wezaretê ve ji qutabiyên Kampa Domîz yek re em vekin. Û ev xoleha berdewam kir bo mawê heyvekê û ew menhec û program hemî jî bi domahîk hat û li dîv plana wezaretê û her wisa ez spasiya rêxistina xwe dikim rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û spasiyeke taybet bo bavê Nado endamê endamê udwê endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û her wisa spasiya spasiya hemî ew endamên Komîteya Herîmî yê hatîne vêrê û seredana me kirîn rastî cihê şehnaziyê ye û her serkeftî bin înşallah.